Partiyên siyasî sih kes civiyan û komîtek di nav xwe de dane çêkirin. Ew komîte jî ji civîna yekem de got em bi tena xwe nabin komîte amadekar û nabin em kongrekî yan jî konferansekî yan jî wesîqekî nîqaş bikin heta ku em hemû hêzên heyîn cihê xwe di nav de bigirin. Lê belê piştî bi taybet piştî hevdîtina heval Mezlûm Mezlûm Ebdê bi birêz Mesûd Berzanî re çûndina Hewlêrê çêbû. Ew yanî nîrînên ku em bêjin da diyarkirin îro gelê Kurd dema Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê li ser yek helwestê kom dibin, em dikarin Rojavayê Kurdistanê bi xwe bi xwe jî li hev bicivin û civîna xwe çêbikin yan jî helwestê xwe bidine yek. Rê li pîşiya wê da vekirin. Ew kelemên ku li pîşiya Yekêtiya û Yekrêziya Kurdî hebûn hatin rahiştin. Ji ber wa jî eynî me çawa wesîqek hazir kiribû me radestî ê navendkar çê Ferensa bê û çê Emerîka bê û çê jî heval Mezlûm bê ji ber ew ew her sê teref bi wek navendkar van diyaloga de bûn. Ji bo wê wa jî eynî wesîqa me hazir kirî ji wa re jî hatibûn xwestin ka hûn jî wesîqe xwestekê we ji bo Sûriya pêşerojê de çi ne ji bo mafê Kurd çi ne. Ew her du wesîqe em bêjin danîn bara hevdu dîtin Ku tê zêde xîlafên ku em bêjin bingehîn neqeba her du wesîqa de nînin. Hem jî ji bo nenavendîbûna Sûrî, ji bo mafê gelê Kurd, ji bo çanda Kurdî, ji bo hebûna gelê Kurd di di sîstema rêvebiriyê de, di di destûrê de were nîşandan, mafên gelan, em bêjin serweriya vê axê, em bêjin têkevê xizmeta gel de û her wiha gelek mijarên hebûn hevbeş bûn yanî.